Li Herêma Kurdistanê di berdewamiya civîn û hevdîtinên şanda Îtîlafa Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê de, şandeka xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê bi serokê şanda Îtîlafê re hevdîtinek encam da. Îro li Hewlêrê şandeka xelkê Efrîna Rojavayê Kurdistanê li gel Diktor Nesril Herêrî Serokê Îtîlafa Niştîmaniya Opozisyona Sûriyê û şanda bo Herêma Kurdistanê re hevdîtinek encam da. Di civînê de ku hejmarek siyasetmedar û çalakvanên Efrînê beşdar bûn. Hejmarek doseyên girêdayî rewşa Efrînê û binpêkirinên di derheqê welatiyan de têne kirin hatine gengeşekirin. Şanda Efrînê gelek binpêkirinên grûpên çekdar bi belge pêşkêşî Herîrî kir û daxwaza rawestandina wan binpêkirinan û danîna sînorekî ji wan re û dubare vegerandina mafê xelkê Efrînê ji wan re kir.